چوکێکی جوان و خۆشک با سک رنگین و پۆزدرێژ دخوازە بفرە. لێ مخابن پین ویên weke du hêkên hesînî gelekî giran in. Tevî ku vî çûkî perdeya fedîbûnê qetandiyê jî lê nikare dûr bifire. Tablo hîna beynên perde li jor û jêr diyar dike. Pirsgirêk hêkên daliqandîne. Eger çûkê me bixwaze bi aliyê roja zêrîn de bifire, divê piyê xwe li dû xwe bikişîne ne li ezman. Lê li ser rûberê vê qadê, qada rastiyê divê biponije. Haber betere sahite